Silav bo hemî hevala. Hînayî bi xêr hatin digel bernamê vegerîn ji bo xeleka heştê eger Xwedê hez ke dê dest pê keyin evro kem. Ew jî ser babekî ye dibêjîtin ez babê du kesa bûm kiçek û kurek min hebûn min gelek gelek hez dikirin wê şita biçîk jî bûn. Rojekê ji rojan gel birayê min de çine sefrekê pêk ve birayê min jî wisa sêwere gelek gelek hiltoj û tûşî rîdanekê bûn kurê min ê biçîk û kiça min a biçîk herdu Yekî destê xwe ji dest dihate seqetkirin û yê dijî pê wî. Her du ginoke gelek gelek bê ser û ber neve mayê sê çar heyveke bi ser ve çûyî. Ji ber hindê xwe ji wê rojê were ez gelek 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 yê ji birayê xwe eciz im ew êk her min evit bibînim û zêde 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 ez ê jiyanê gelek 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 bêzar bûm û her dibêjim bû çi hate serê min yan jî Yanî tişt hemî li ber min gelek gelek it aloz bûn, jiyana min hemî ya tarî bû. Çimkî min gelek gelek heş wan her du zarokê di xwe dikirin. Bêjîtin her hizira min, her nexweşiyeka min, her tiştekî ez hizira xwe tê de dikim, her tiştekî dihêm û diçim hemî dibine bîr hatin bû min bêjim xwezî ka ew jî dirist ban û de ban pitir xweşî ji vî tiştî dîtba û gelek gelek yê eciz im di jiyana de hemî tişt li ber min tarî bûn ez hindî tê me nizanim çi bikim. Û her wisa bêjîtin ez dizanim Ez ser vî tiştiyê xelet im ku wisa ji birayê xwe eciz im, çînkî miqader e, dizanim jî miqader çi ye wê kesekê têgihiştî me jî elhemdulillah. Ji ber hindê dibêjîtin nûke jiyan ya li ber min tarî bûye ez nizanim çi bikim min nevê digel birayê xwe jî baxim ji ber hindê ez ê hatê min daxwaze we ya kirî li gel bernameyê we belku hîn bişêm çekê harîkar bin digel min ku jiyana min yan jî aramiya min wekî berê bizivirînî neve banehiya Xwedê. Ji ber hindê me babetekê dirêzkirî hebû li gel hin daxistinên nî me bû dirêzkirin û me peyda kirin û li gel babetekê lêborîn. Ez carê dê babetê lêborîn hîn hêlim eger we vî çin youtubê me yê vegerîn sehkenê. Belê ew babetê dî yê muhîm yê ser van ji destdana tiştên wisa û giringîdana tiştên wisa. Ez dê nûke wî babetî dan me ser hîn çin gel dabin heta dimayîkê. Ew jî babetekê Babetekê ji babetên îmtîhana jiyanê ye. Şim ez hez dikim hîn gel de min ji destpêkê heta di mayîkê de gelek gelek hîn jî mifakê giring jê bînin û paşînkê dê bêjin ka çi meselê hat. Her kesê hîviyek ji dest dayî. Her kesê xemek li dev mayî. Her kesê dîr bûyî ji xweşiya. Her kesê asê bûyî nav nexweşiya. Û her kesê tiştek hizira wî da û berdewam hizira wî tiştî diket. Hemî pêk ve guhdar bin gel vî babetî. Û da derûnê xwe aram keyîn. Min hîviyek ya heyî û zira wî hîviyê dikem. Hîvî, ka hîvî? Em bi xwe hîvî ne bi xwe. Her demê me xwe ji dest da. Ew me hîviya xwe ji dest da. Her demê me xwe parast û rizgar kir û şiyan xwe li ser pêt xwe bigirîn. Ew me hîviya xwe parast û gihiştîne hîviya xwe. Erê ma çi tişt di vê cîhanê de dimînît? Hemî tişt dê çin. Dê çin. Dê çin û ên ji dest dan. Çi evro kevîn yan sibayî yan dûsba. Xwe tiştek. Tiştek tenê namînît. Heta her tiştê tê biyayî û bi deste ve hat. Dê her wextê ji destdana wî tiştî hêt. Û ji nav çît. Çi tişt? Çi tişt namîne? Dibît tu hezirkeyî ku tu bi tenê hezira tiştekî dikeyî û her nexweşiya ser wî tiştî diborînî. Dibît tu hezirkeyî ku tu bi tenê ecizî. Tu dizanî xem û ecizî yek ji serekî û beşên jiyanê ne û her kesekî dihêne damezrandin. Ew ên jiyan heyîn jê rizgar bin û bi ser dikevin. Belê yên lawaz û kêm şiyan heyîn dikevin û her dimînin keftî. Ev e cîhan e. Cîhan ya vekirî ye û geriyaneka dîr û dirêj e. Pêkhatiye bi gelek merhelan ne bi tenê yekê. Her merhela tu ser re borî êka diya dîv de heyî. Da ku bişî hemî merhela xelas key û bigehî dimayîkê û bi ser kevî divê tu Hemî dema robî û berdewamiyê bideye. Rêkek tenê nîne. Ne her demê tu ketî ser rêkekê tu hizir dikî xilas ev e dimayeka jiyana te ye û êdî rabûn nîne ku her xwe pêlê xemgîn û nexweş û jiyana xwe zîndan key. Ev rûke kesekî xiyanet li te kir. Sibahî dê kesekî girin ji dest dey. Duzba dê karekî key û zehîr dî firatey. Sêzba dê zarok te hebin û xema sera xwe. Çarzba dê tûşî xeletiyekê bî û bêjî bila min we nekiriba. Pênczba dê birîndar bî yan tûşî nexweşiyekê bî. Şeşzba. Dê mala xwe ji dest dey û dibît bihête sotin. Ev e hemî. Ev e hemî yên jiyanê de heyn û gelek nimûnên dî û bi van haletan jiyana me dibête îmtîhan û ezmûn. Divê bijîn weko rêvîngên geryanê. Ne ku ev ke kesekî gelek min ji dest da, ez heta 20 salên dî her li ser wê çîrokê û wê merhelê biçim. Ne ku sibahî xanê bihête sotin, ez her bêjim xilas jiyana min dumahîk hat û hemî tiştên min xilas bûn dumahîk hat. Heta ku em nezanîn jiyan merhele ne, em çi car neşên bizanîn berdewamiyê deyne jiyanê. Û divêt bizanîn ew merhela nû ke em lê xilas bûyn, divêt êdî bes hizira wê merhelê bikeyn. Xilas. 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 Em yê li merheleka dî dijîn nû ke. Eger ne, em çi car neşên jiyana xwe ava keyn û dê her mînîn keftî. Her hizre ku li dev mirovî peyda dibît, hemî wekî hinde hest û hezane dihêne di serê mirovî de. Mîşkê mirovî bi xeyalî hatiye diristkirin. Bila em xwe nemrînîn. Û xwe nexendiqînîn di derya xema de, piştî ku ew tiştê mirovî hizir lê kirî wekî wê çênebûye. Ne her xeyaleka me dît dibîte rastî. Ne her xeyaleka me dît dibîte rastî. Li bîra we bît, careka dî bêjim ev e. Ev e cîhan e. Nek bi hejda her tiştî em keyne di xeyala xwe de û her tiştê me viya wek wê bi me bihête diristkirin û jiyana me kamil bîtin bêyî kêmasî. Gelek tiştên baş û biha yê li hîviya me em bigeyînê. Da xwe dîr keyn ji cîhana xeyalan, rabe ve û jiyana xwe ava ke. Merhela duê Merhela duê dest pê kir û çaverêyî te ye. Merhela duê dest pê kir û çaverêyî te ye. Xêr nebe careke dî. Ez zanim ke dibît gelek cara kesên berê xwe dana xelekên me dikin yan jî yên em follow nekin piştevaniya me jî nekin gelek cara dihêne nav peycê me de û sehtkenê ka çi heye çi nîne û behsî dikin û ax û nû tişa ser dibêjin û dibêjin ev kese yanî wisa methê xwe dikin rîsaldona jî dane ser berîngê û piştî hingê elesas me ev kese pêkî me wekî bi xwe methekê dibînin tiştekî wisan jî me dilê wî xweş kir an jî me tiştekî wisa kir. Ya dest pê kin vêya bêjim em vî tiştî dikeyn dikeyne xeleke û babet Da ku ew kesên çîroka nefsî wê hey ew xwe jî bi xwe mifayê jê bînin. Û bo çi em babeta dayîne ser şaşê û bo nîşa xelkê dane da ku ew jî bi xwe mifayê ji wî babetê bînin. Giringî û îhtîmamedana me hemî ji vê egerî ye. Eger em çîn hendê ku ka me çend kes pêkînayîne an ne ez şêm wana xwe rake dan me ser şaşê û bîn me ser şaşê ez şêm yanî nêzîkî sed xeleka 200 xeleka jî çêkin. Ew xeleke jî hemî dibî bes her wekî yek bin. Bo nimûne yê hejê kirinê, bo nimûne dilê wan gelek may, bo nimûne yên Sero tiştekî jêk eciz bûyî, bo nimûneyê dilê we jiyanê teng bûyî, bo nimûneyê jiyanê têr bûyî yên hezken xwe bikujin gelek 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 egerên dijî me heyîn yanî bes çînkî hindî egerên gelek gelek wekî êk lê dihên ji ber hindî em nakeyne xelekê em xelekên xwe em hezkên her êk ji ya dî cêwaztir bît da ku ew noma we peyama em bigihênîn bi şêwekê dî bidin û pitir karî tê kirin li dev hebîtin lewma em hemî dema mihewla dikeyn xelekên xwe êkêş ya dî cêwaztir lê bikeyn Ew babetê em tê de dibêjîn çi babetekê giring bî, çi çîrok bî, çi serhatiyek bî, her çi tiştê bîtin cêwaztir bî ji ya berê hingê. Da ya cêwaztir bîtin û hem piştevan jî bît bo ew kesên berê xwe dana bernameyê me dikin û hem piştevan jî bîtin bo wan û her piştevan û harîkar jî bîtin bo wan kesên nefsî mişkîlê û kêşê heyî. Ji ber hindê ez hez nakim hîn vî şêweyî berê xwe dana bernameyê me bikin û hizir ji bernameyê me bikin, ew ên piştevana me nekirin hema bi tenê dihêne di nav bernameyê de û kêşe û xeletiya ji nav de dertêxin. Çimkî heke hîn çina nav xelekê di me de gelekên çû yên kevn û werzêkê û yê duwê jî heta nikê hendekên nûke jî gelek car Risaleyê Musa bi matî me yê dikirine xelekê jî heta ku me pêk neyî yan jî me ew tişte wekî wan a dirist nekiriye yê wekî wan a viyê û me bû Dirist nekir û her li ser eciziya xwe nexweşiya xwe mayîn, me wisa bi wan dirist nekir. Belê her me xeleke yo belav kirî çimkî ew nama me di xelekê de gotî, em wê namê wekî tiştekî gelek gelek can bînîn, ji ber hindê em hez kin gelek gelek kesên dijî bi xwe sehkenê eger wî mifa jî nedît em neçin alîkariyê wî bikin belkî ew ê berê xwe dana peycê me diketin û bernameyê me diket belkî ew bi xwe mifayê jê bînîtin. Û ez bêjim wisa hîndê baştir tê gen ka merema me çi tişt e ji êk pêkînana xelekên wisa û dayîne berik û merema me ya taybet ya serekî ka çi tişt e ji bernameyê me. Da bi zivirî ne xeleka xwe ve. Piştî me a babeta bi wî şêweyî bo firê kirî, destxweşiya me ya kirî bi şêweyekê keyfxweşî. Û ya gotî ez zom dê gelek gelek ya nexweş jî bîtin heta ez vî tiştî ji bîr kem ez zom dibît heta sala yan jî du sala vekêşîtin dê her tiştekê zarokên min dikin dê her hizira min ser hindê bîtin ku bûçî ev tişte çêbû bûçî wana destê xwe ji dest an jî pê xwe bes pa eger xwedê hez ke dê mihawla kem hêdî hêdî vî tiştî li ser xwe sivik kem û di rojê dibihê de dê ser min siviktir lên û bihêna xwe serfireh kem. Warisa dê mihawla jî kem carek wekî li gel birayê xwe zixme ve û wekî berê peywendiyên xwe li gelek pêkînîne ve û xwişkeyîne ve çînkî wekî we bi xwe gotiye hemî tijî dê bûrin. Çînkî nûke bo min jiyan baştir diyar bû wekî we gotî jiyan hemî merhele ne û û li destpêkê heta dûmayîkê dî gelek gelek merhele û tiştên nexweş kene dirika mirov de hemî jî dê bûrin tenê mirov dê divêt mirov yê bihên fireh bît ser û gelek gelek spasiya me kirî û ew babetê me bo dirêz kirî. Dixwazim ji hemî hevala we her kesekê nûke berê xwe da navê xelekê kirbîtin û yê mişkileke wisa an jî kêşeke wisa an jî nexweşiyeke wisa wekî vê li dev hebîtin. Hêviya min ew e vê xelekê mifayekê gelek gelek giring gihandbîtê û bila ji bîra we bîtin û ji bîra we neçîtin. Ew roja em hatîne di vê cîhanê de wê rojê em yên mirîn û ew roja em ji vê cîhanê bar dikeyin wê rojê em dê sax bîne ve. Di gel rêz û silav û heta em û xelekeke dî bi xatira û Xwedê di gel we hemî bîtin û ji bîr nekin kanalê me yê ETV Production subscribe bikin YouTube me yê vegerîn jî subscribe bikin û Instagrama jî follow bikin her ew jî ETV Production û vegerîn û ji bîr nekin careke dî jî ku ev bername bi sponseriya ETV Production dête pêşkêşkirin ew jî ku hemî çîrok û babetên wisa em li wê dikeyne kurte film û vîdyoa û bi şêwekî dî peyama xwe digehînî yê cantir û wekû rengekî sînemayî. Gel rêz û silav û Xwedê digel we bîtin û heta mîn û xeleka dî bi xatira we.